Dîmenên êrîşên çekdarên Artêşa Niştimanî ya ku Tirkiye piştevaniya wan dike bo ser Bendava Tişrînê û gundên başûrê rojhilatê Minbic in. Çekdar li nav gundan kom dibin, amadekariyên xwe dikin û planên êrîşan bo ser hêzên HSDê dadirêjin. Şer û pevçûn di nav gundan de derdikevin. Çavê çekdaran ne tenê li ser gundewarên Minbic û Bendava Tişrînê ye, lê ew gefan li tevahiya herêmên bakurê rojhilatê Sûriyê û bajarên Rojavayê Kurdistanê dixwin. Em nêzîkî Bendava Tişrînê ne. Tenê gundek di navbera me û bendavê de ye. Bi izna Xwedê piştî em bendavê derbas bikin ku bûye cihekî pir stratejîk bo hêzên partiyê û xwe tê de pir asê kirin lê spas ji Xwedê re em îro di pêgehekî pir baş de ne û karê me berdewam e heta ku em bendavê derbas bikin. Bi izna Xwedê eger me bendav derbas kir em ê biçin herêma Cizîrê û rizgar kin. Dê pir bilez bê kirin ber bi Tebqa, Reqa, Hesekê û Qamişlo ve. Ji bo rêgiriyê li êrîşên grûpên çekdar, hêzên HSDê bi dronan, tank, zirîpoş û cihên kombûn û xwe amadekirina çekdaran bombebaran dikin. Hêzên HSDê tekez dikin ku tevahiya êrîşên grûpên çekdar hatine têkşikandin. Û zerer û ziyanên mezin bi wan hatine gihandin. Ji bo protestokirina êrîşa çekdarên Artêşa Niştimanî û piştevaniya şervanên Kurd, karwanekî din ên sivîlan çûye ser Bendava Tişrînê. Bira her kes dizanibe em Kurd in, em bê îrada me naşkînin. Tevlî topê xwe, teyarê xwe, her tiştê xwe derxist ser me, dî jî em giyan sedê û me xwe giyan sedê. Em hatin ji bo hevalê xwe YPC'ê, ji bo keçikê xwe YPC'ê. Em li pişta wan in û em ti carî pişta wan bernadin. Em wek dayikê şehîda heya deqa dawî em li pişta YPC'ê ne û em pişta wan bernadin, em bernadin, em bernadin. Li gorî Koordînatorê Alîkariyên Mirovî ji bo Sûriyê, êrîşên bo ser Bendava Tişrînê 400,000 sivîl ji ava vexwarinê û elektrîkê bêpar kirine. Ji bo piştevaniya grûpên çekdar, balafirên şer ên Tirkiyê jî tevlî şer bûne. Roja Înê Balafirên Tirkiyê du avahiyên ser bi sayloa dapokirina genim a Sirrînê li başûrê bajarê Kobaniyê bombebaran kirin û ew bi temamî rûxandin. Hisên Omer, Rûdaw.